وەک وەسەر سەحنە دیت نه ساڵێک و ئەم خەباتێن ببی ئاوایی دمەشینن ji zarokatiya xwe dest pê kirin û niha bi qasî me ku li ser dike çand û hunera Kurdî dikin. Ew kê de ku neh sale de me daye û em hatine vê astê bi rastî biya min ew tiştekê pir pîroz e. Mirov kelecan dibe, mirov kêfxweş dibe, mirov pêşeroja xwe dibîne, mirov hêdî hîs dike ku gihiştiye hedefên ku me li ser müzîka Kurdî û bi zimanê Kurdî ku têkoşîna ku digir niha gihiştiye armanca xwe. Kelecana divê salonê de me dîtê û hevdaran û malbatên ku zarokê wa salan e perwerdeyê li Akademiya Mamûzîkê dibînin. Ew kelecaniya ku me duwa de dîtê û ev serfiraziyê ji bo me û dema kêdiyê nûsa em dijîn taybetî ser çanda Kurdî ser muzîka Kurdî tiştekî ku me kelecan dike hev em pê serbilind dibin serfiraz dibin. Em kêfxweş bûn, kelecan bûn wek ku di serî de neh sale temaşevanên me, gelên me, alîkarên me îro neh sale ku tenê nehiştin, îro careke din me dît vê qadê careke din tije kirin. Em bi kêfxweşin, em bihêvîne bi hezar salê dinê.